Belê şeva we dema we xweş be her hûn hebin. Silav rêz û hurmet a Kurdê li kûdra cîhanê dijî. Di jiyana wî de tenduristîk baş, temenekî dirêj, her sax bin, xweş bin, dilxweş û bextewar bin. Ew Kurdê li kûdra cîhanê dijî. Divê zikê lawik tije ye lê ziman tune ye bike qise ye. Ev gotina bav û kala ye, gotina pêşiya ye. Meriv kare bêje li me jî wer hatiye. Yanî hûn bala xwe didinê gotin entegresyon, gotin Ereb û biratiya Ereb û Kurda û nizam çi û nizam çi paşê dek û dola dîsa yanî meriv kar bêje dîsa vegeriyan ji serî. Feqet vê carê ne ew dema ku Kurd serî daynin. Vê carê ne ew dema ku Kurd li hember Ereb û Ecem û Romiya çonga biçikînin. Vê carê ne ew dem e ku Kurd guh bidin şêx û mele û seyda û deda û pîra û mezina û rûspiya. Na. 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 Rêzdarî tişkî din e. Merev li hember mezinê xwe, rûspiyê xwe bi hurmet bi tişkî din e. Merev li hember zanyarê xwe hurmetkar û rêzdar bi tişkî din e. Lê dema berjewendiyê welatikî hat holê, dema berjewendiyê welatkî ket rojevê, gerek Kurd bavê xwe nas neke. Heya cîkî okê, heya cîkî jî na. Qertik sor em ê rê wan bidin û gerek me rê wan jî bidin. Bine Rojava ev tişta heq nekiribû. Bawer bikin dema ku 100,000 leşker di bin çekê de bûn û her wiha asayîş di destê wan de bû û ku bixwestina wê Şam ser û bin bikirina, Kurda wê çaxê min wê çaxê jî digot. Min min wê çaxê digot hawara Xwedê hînê çêlkê mara mezin nebûne. Çêlkê mara bê jeh nabin. Hîngî mezin nebûne, hîngî marmarok in, hîngî çêlik in serê wan bipelçiqînin. Min wê çaxê jî digot. Min wê çaxê jî digot. Wellehî û bileh ez binerim li vîdeoyê xwe yê kevn min her dem digot. Lê Kurda got çi? Hinek Kurda, hinek berpirsyara, hinek rûspiya na. Yekîtiya xaka Sûrî biratiya gela. Ahwa biratiya gela. Binê biratiya gela dibê îngilîzî ya re erê wek Tirkan o Türk Türk Kurd qedexeyî lê îngilîzî serbest e. Kurdî qedexeyî lê fransizî serbest e. Kurdî qedexeyî Bulgarî û Almanî û nida jehr û ziqûm serbest e. Lê îja tê vana re çawa bijî? Tê çawa ji vana re bê birano? Em ê çawa ji vana re deriyê dilê xwe vekin? Ê ev ne ev ne bêhiştî ye. Niha ji hûn bi qedrê Xwedê kin. Niha zimanekî te ew kesê tu jê bê birawlo em bê were keke û em bi hev re bijîn. Ne biratî jî ya em bi hev re bijîn. Hı? Tu bi Xwedê ke tu rabe zimanê wî kesê qedexe bike û tu bê em bi hev re bijîn. Û êg êg xwedî maf jî bêdeng bimîne. Ê ne tişkî beradayî. Tişkî bê a dûrî aqil, dûrî aqil, dûrî aqil. Û em ê bêjin biratiya gela. Halkların kardeşliği. Eyb şerm ya. Em ê hevdû ser wan biaxivin îşev. Yanî ez naxwazim dilê kesî biêşînim, ez naxwazim bêedebî, bêterbî, bêrêzî li hember însana bikim, li hember ew kesê keda bi sala keda wan dane. Ji Batmanê ji min nama ket. Ji Batmanê namek ji min hat. Heger ez wê namê ji wir bixwînim, wellehîn. Nêviya we hûn ê bigirîn. Bawer bikin hûn ê bigirîn. Bawer bikin ha. Dîsê ji Batmana nivîskarkî ji Batmanê nivîskarkî min nivîsand. Yekî şaîr e, nivîskar e. Dîsê ew jî ji Batmanê bû. Dilê Kurdan şewiti. Kurd bêkes in, bê xwedî ne, bê xwedan in. Em ê wer çi par bikin birano? ABD ji Îranê çi xwestiye? Deqa dawî. Jixwe ev Trump hema her ro tiştan dixwaze û dibe deqa dawî. Her bijî berxwedana ciwanê Hesekê, her bijî berxwedana Rojava. Dîsa Mîrxan, Egît, Zîlan, Bêrîvan, Bavê Leyla dîsa daketin kolanê Rojava. Wê Rojava, xaka Rojava ji wan bêbext û wan kurrê homoseksuela wan pintiya wan ê bi qirêj wê ji wan re bibe goristan. Bira qet meraqa nekin. Bira ew pişta xwe bi tirkan girê din. Xwedê mezin e. Lê wê taliyê ê bigrîn jî wê ew bin. Bê çawa birayê wan î mezin giriyan, bê çawa birayê wan î mezin ketin bin zikê heft tebeqê erdê. Bi tenê bira Kurd hêviya xwe wenda nekin. Bi tenê bira Kurd baweriya wan bi wan hebe. Bira pişta xwe nedin ne Amerîka û ne ew mitefîk û ew dewlet û ew Fransa û nizam. Heger wê pişta xwe bidine bira pişta xwe başûr bin. Eger wê pişta xwe bidin bira pişta xwe bi Rojava din, bi Rojhilat din, bi Bakur din, em ê wanî. Di vê naberê de ricak min heye, ba bangek min heye, ez xulamê we me. Ez ez bi qurbana axa bi nigê ewan keç û xortê Bakur, Başûr, Rojhilat bim. Dev ji hemû tiştê xwe berdin. Dev ji jiyana xwe berdin. Ref bi ref, kom bi kom, hezar bi hezar pişta xwe, milê xwe bidin kekê xwe yê Rojava. Bira dîsê kekê we yê Rojava nekeve bin zulma wan kurrê homoseksuela wan erebê genî. Herin tevlî refê YPG û YPJ bibin. Heger em Pişta xwe nedin piştayê birayê xwe wê ereb û ecem û romî çi bi dizî çi eşkere wê pişta me bişkenîne. Em ê 100 salê dijî bi paş kevin. Guh nedin tu kesa. Ewan kesê ku ji bo berjewendiya Kurd û Kurdistanê nefikire. Ewan kesê ku ji bona xweserî û azadiya Kurdistanê nefikire. Kî dibe bira bibe, bira bavê we be, bira rohniya çavê we be, bira heşa, heşa ya Rabbî, bira ewî Xweda Tealê ku we hûn xuliqandine, bira ew ji we re wehî dîne, bêdev ji berjewendiya Kurdistanê berdin, ji Xwedê re bên na Xwedayê min. Berjewendiyê min, Kurdistana min, gelê min, xaka min, welatê min li ser her tiştî re ye. Guh nedin kesekî jî. Ji ber ku îdi heta serê me neşkê nema qîmamet e. Heger em baş bifikirin û kûr bifikirin bi doza Kurd û Kurdistanê, bi gora wan şehîda, bi xwîna wan şehîda, bi gora Qadî Muhammed. Ev jiyana wanî mirinik ji vê jiyana wanî 100 qatî çêtir. Heta ez karim bêjim ew wan kesek şehîd bûn bi dilkî paqiz û paxterewanî şehîd ketin. Çavê wan ev rewşa Kurdayê îro nedîtin. Xweziya min bi dilê Salih Müslim ku an jiyan bû çû ser dilovaniya xwe şehîd ket. Ev zilm û zoriye û ev bêbextî û qehpetî û qelêştî ya dijmin û neyara. nedît. Car carna merev li hember zilma neyara, li hember bêbextî û qehpetiya dinyayê car carna merev mirina xwe dixwaz. Bi tenê bila çavê te nebîne. Lê lê ez naxwazim teblo reş ji we re pêşkêş bikim. Kurd bixwazin wê vê dinyayê an jî vê gezegenê yan jî vê platênê wê li dijmin û neyara bikin cehenem. Bira her kes vêya jî bizanibe. Heger teyarê wan hene, heger tank û topê wan hene, heger hezaran sedhezaran leşkerê wan hene, ê Kurda Fedayiyê wan hene, keç û xortê wan hene. Wellehîn we bilehîn wek qehremanê gerîla digotin, wek qehremanê YPG, YPJ digotin. Welleh we bile keç û xortê Kurda ji mirinê mestir in. Ji mirinê mestir in. Em ji mirinê mestir in. Û gerek bi vê felsefê, bi vê hişmendiyê em rabin û li hember van bêbexta dijminê xwe tekoşeriyê bikin. Ka ez binêrim bê Amerîka çi gotiye, ez ê dîsê em ê werin ser mijara xwe. Di vê naverê di vîdok me jî em karin em ê paşê vîdeo xwe jî temaşe bikin. Me avet bû ser dirûmê jî vîdeo. Krîza li tengava Hurmuzê. Dibêje ya Hurmuz Boğazî. Krîza li tengava Hurmuzê kûrtir dibe. Amerîka êrîşê kesîtiyeke Îranê kir. Çavê cîhanê careke din li Rojhilata Navîn e. Wey ev roj ez hêvî dikim. Ez hêvî ji Rebbil Alemê dikim. Ew çiqa netewê li wê Rojhilata Navîn hene, Kurd jî di nav de. Bi qanda welatperwera xayîn û bêbext jî hene. Bira ew Rojhilata Navîn yek cî yekî zindî yanî êk nefesê bid û bistîne yekî zindî nemîne. Hemû ser û bin bibin. Cîhanek nuh, jiyanek nuh, hinek neteweyên însaniyê nuh, mirovatiya nuh. Ancax wanî em ji destê van despot û ereb û ecem û rûmiyê bêbext xelas bin. An jî tofanek Xwedê Teala rake ser û bin bibe. Wah! Kurd tişkî wenda bike tune ye. Ez vê gotinê dibêjim li zora gelek Kurda dere. Çima zora te dere Kurdo? Tiştê ez wadê ez bêjim bira ev rojhilata navîn ser û bin bibe. Hemû bin av bibe. Çima zora te dere? Te çi wenda dike kurê min? Te çi wenda dike? Tu welatkî wenda dike. Feqet ez di wê baweriyê de me. Tu naxwazi tu bindestiya xwe wenda bike. Tu naxwazi koletî û xizmetkariya xwe wenda bike. Tu naxwazi xulamtiya xwe wenda bike. Ez di wê baweriyê de me. Ez di wê baweriyê de me. Heger tu bixwazi tê vê amîn, bira Îran têk here, bira Tirkî têk here, bira Iraq û Sûriye û ev dewlet mewletê 22 heb dewletê Ereba têk here, bira netewa min jî têk here. Ev kurdek li diasporanê, li Ewropayê, li Îskandinavyanê, li Amerîkanê, li Rûsyanê ev kurdan ji min re bes e. 10 milyon kurd ji derveyî welat. 10 milyon kurd. Besî min û serê min û bavê min zêde ye. Bi tenê bira ev rojhilata navîn ser û bin bibe. Lê kurd dev ji xulamtiya xwe bera elimînî hêkê xerabe. Ev kurd ne, ev kurd na. Elimînî hêkê xerabe. Naxwazin koletiya wan ji destê wan here. Naxwazin bindestiya wan ji destê wan here. Naxwazin axa û şêx û beg û mîrê wan têk herin. Mesele ev e. Mesele ev e. Ew got biratiya gela awa Ereb. Bibine. Hadi biratiya gela bivînin. Dema ez wanî dibêjim ne tê wê mana trol, trol, trolê Kurd mirda derkevin, xeber û sixêfa û bêexlaqiya ji sazî û rêberê partiyat bidin. Na, hûn ê rexne bikin. Bira rexne we jî di cihê xwe de bin. Hinek bêexlaq derdikevin û xebera din û Aldar Xelîl Wanî û Misalê Muslim rehmetiye, Salê Musliman. Wana bêexlaqtî heta bêşereftî ye, alçaktî ye. Xeber, sixêv, dijminantiya hevdu nekin. Em ê hevdu ez bi qandî min kes rexne dike? Bi qadî min kes ti sazî û partiyê Kurda û netewa Kurda rexne dike kes tune ye. Ez karim ez bêjim ê yekemîn im di cihê xwe de rexne dikim. Rokê jî yek gotinek ji min re min do bi hevalkî xwe jî parve kir. Min hevalkî xwe giranbar bi. Ez çar salê me ez bernama çêdikim û her dem jî ez rexne dikim. Yekî rokê negotî qet bizana tu bêexlaqtiyê dike. Tu çima me rexne dike, tu çima vê şaşitiyê dibê. Bi tenê ji Îsweçê ji min peyamik hat, ew jî got çima tu Kurdan rexne dikî, tu PKK'ê rexne nakî. Ya min got mala te Xwedê xera bikî înşallah. Kes bi qasî min ez Qendîlê rexne dikim, ez hemû ez hemû kesî rexne dikim. Hûn heger wek ku ez heqaret lê bikim ew ya li cem min tune ye. Ji ber wê yekê rexne bikin, heqaretê nekin. Heqaretê nekin. Nizam ca filan keso Tirk e, bavê wî Ereb e, nizam filan kes ew bêexlaqtî ye, bêrêztî ye. Hela ew gotinek de hûn çewt bikar tînin, ew jî bêexlaqtî ye. Û heddê we ne heddê we jî. Çavê cîhanê careke din li Rojhilata Navîn e. Ez me ev xwend û rûyayê min got bira înşallah Rojhilata Navîn serokbend bibe. Hemwextiyê Serokê Amerîkî Trump dibêje ev bi Îranê re ew bi Îranê re nêzî lihevkirinê ne. Yanî hindik mayî gel hev bikin. Derew dîse derew. Sibê wê bêje ez ê te ji nexşa cîhanê xera bikim. Trump. Artêşa Amerîka êrîşî keştiyeke Îranê kir. Krîza li tevger tengava li tengava Hurmuzê bihayiyên petrolê yanî buha bihayiyên petrolê bilind kir. Serokkomarê Fransa li gel Îranê ketiye nava pêwendiyê û baweriya Ewropa ya bi Amerîka re ji her ku diçi jî kêmtir dibe. Yanî berê hevkî bawerî hebû niha bawerî tune ye. Têkçûna li Rojhilata Navîn careke din gihîştîne astek krîtîk. Serokê Amerîka Trump ragihand ku wan di 24 ê dem jimaran dawî de bi Îranê re gotûbêj pir baş kirine û got, Alî nêzîkê lihevkirinê ne. Her du alî jî. Lê belê di hemen heman deman de gaveke leşkerî ya pir dijwar ji Washingtonê hat. Fermandariya Navendî ya Amerîka ragihand ku tankereke petrolê ya bi ala Îranê li Kendavê Omanê ji ber binpêkirina dorpêça Amerîkî hatiye armanckirin. Li gorî daxuyaniya balefirike şer li tankêrê xistiye, di nava peymanê aşitiyê de xetere şer derket. Trump ji aliyê din de Îran îdia dike ku Washington bi zexta teslîmbûnê ferz dike. Yanî divê hûn ê teslîm bibin ji Îranê re. Rêveberiya Tehranê hîn bi fermî bersiva pêşniyaza pêşniyara nû ya Amerîka nedaye. Lê dorpêça dorpêça li Tengava Hurmuzê bazarên enerjiyê yên cîhanê dihejîne. Ji ber krîzê Li tengava bihayiya petrolê, xav û Brent jî 114 dolar derbas kir. Macron dest verdan kir gaveke dîplomatîk nû ji bona Hurmuzê Ewropa ji bo amadekeriyan dike û rast rast destverdana li krîzê bike. Serokkomarê Fransa Macron ragihand ku wî bi Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkian re hevdîtinek pêk aniye. Macron dixwaze. Rakirina dorpêça li Hurmuzê kirû û got, Di bin serokatiya Fransa, Brîtanya ya dikare mîsyonek ewlehayî dervî ya pir netewî were damezrandin. Macron her wiha ragihand ku ev plan dike ku mijara Trump re neqeş bike. Û her wiha didomîne peyam gelek e. Yanî ew tengava Hurmuzê û ev lihevatin û rûniştî xwedê giravê hefta Trump misade dayî Îranê. Wanî bana ez wer bêjim çawa dibêjim yaw yanî şerekî wek ne cidî ji mir tê ya. Yanî şer î de bûye gum guma dum dima. Li hêla din Amerîka 5000 leşkerê xwe yê Amerîkî ji Elmanya kişand. Wek min nizanîbû. Nêzîka 80,000 eskerê leşkerê Amerîkî li Elmanyayê û li her derê Ewropayê. Feqet vê naberê de Orta Ewropa û Amerîka jî hêdî hêdî tirş dibe an jî sar dibe. Çima? Ji ber ku berjewendiyê Ewropa tên qutkirin. Feqet bi tenê ez tişkî dixwazim. Ev şer bidomîne nedomîne. Wê Îran têk here. Şansa Îranê nema. Lê mesele dîsê em dizîvirin tê ser Kurdan. Kurd di vê naberê de daxuyanîk dayî, PJAK daxuyanîk dayî, dibê em amade ne û em dixwazin Amerîka tiştekî wek garantîkê kî di vê meselê de, di vê çerçewê de PJAK an jî cepha hêla Kurda mafdar in. Mafdar in. Bê çawa Tirka di dema Çenakkale de, Menakkale de Kurd bi kar anîn û paşê tekmak li wan xist, birînik li wan xist. Eyn wanî ye. Kurd di vê meselê de pir mafdar in û heqli ne. Ji ber wê yekê piştî ev şer biqede jî neqede. Trump xistî serê xwe ku NATO xera bike û ji xwe re mitefîkî xwe peyda bike. Binêre. Yanî Fransa got ez alî te nakim di mesela Îranê de. Îngiltere got ez nakim. Ê ji xwe Tirkiye nake. Ê ji ber wê yekê ez jî bim ez ê jî bim qada bi NATO jî keve û bi we jî keve. Hewn roja tengiyeke we alî min nekir. Ez û Îsraîl bi tenê man. NATOya we serê we bixwe û gerek wanî jî be eger Trump hevkî serê wî bişuxile gerek NATO bela bike û ji xwe re wê tişkî nuh veke. Wê çaxê Tirkî jî dibînî ji der be. Derdê hemû girar e. Ez rast û rajor dibêjim. Ew roja acaba ez ê bimînim bivînim ku Tirkî li dervî NATO ma. Ji ber çi? Hema dibê çi hewara xwe dibin NATO. Bi panzerê NATO, bi teyarên ew F-16 ê NATO ne ma ê Tirkî ma Tirkî çê dike. Ew perçê wan e. Tiştekî hema serê wan tişi gazî û hewara xwe dibin Îngilîstanê, dibin NATO, dibin nizam çi. Xwestin Ewropa bixapînin lê Ewropa got weyo em xeyrî muslim in hûn jî muslim in. Dev ji muslimantiya xwe berdin kerem bikin. Ji ber wê yekê lê di vir di siyaseta me Kurda em kêm in. Di siyasetê de bi rastî jî em kêm dimeşînin. Bi rastî jî em kêm dimeşînin. Em ê werin ser vîdeoya xwe parve kin û ez ê hevkî bi we re Belê piştî ku navê Koşka Dadweriyê li Hesekê bi erebî û îngilîzî hat nivîsandin, xwepêşander niha ketin vê derê û dibêjin ku em qebûl nakin ev nava tenê bi îngilîzî û erebî be û daxwaz dikin ku navê yanî bi zimanê kurmancî jî nivîsandin tê de hebe. Wekî hûn dibînin niha bi keviran êrîş kirin û nav jî ji nav birin, revandin. Hûn çavê we bixwin no hûn çavê we bixwin ez. Gerek van erebe kombicilik derskê bistînin ji wan. Qurbana we bim ez bi qurbana we. Pêşiya Koşka Dadweriyê ya Parêzgeha Hesekê biryar bû ku îro bi beyanameyeke fermî piştî çend kêliyan bihata vekirin lê ji ber ku zimanê kurdî di nav de tune bû ciwanan bi keviran êrîşî lafîteyê kirin û anîn xwarê. Dibêjin ku divê kurdî jî di nav de hebe piştî wê ev koşk were vekirin. Bavê min. Bavê min û pê nekirê tû kirê tû kirê. Bavê min bigire. Mîrxan in, Zîlan in, bavê Leylan in, Egît in, Şêr in, Piling in. Gerek dinya van Kurdan baş binas bike. Gerek dinya Ev bêbexta dinyayê gerek Kurda baş nas bike. Em werin ez were kavê herkî li ema li we wek vîdeoyê we temaşe kir. Li Hesekê li hember rakirina zimanê Kurdî li ser tabla tabloya Qesra Edlî çalakî. Bi sedan şaniyên Hesekê li hemberî rakirina zimanê kurdî li ser tabloya Qesra Edlî bertekên xwe nîşan da. Qurbana we bim. Bira dinya bizanibin. Bira ereb û ecem û romî bizanibin. Ev kurdan rabûn ser piya kesik nema kare van kurda bişkenîne Hûn nema karin van Kurda ji xwe re wek berê bi kar bînin bikin kole û xizmetkar. Hûn derbikê li Kurda xin wê Kurd deh derba we xin. Hûn sîlakê li Kurda xin wê Kurd deh sîlal we xin. Hûn yekî ji Kurda bikujin wê Kurd hezara ji we bikin. Vêya bizanibin ey Colanî terorîstî. Vêya bizanibin. Li ser tabloya Qesra Edlî zimanê Kurdî hatibû rakirin. Tenê Nav bi zimanê erebî û îngilîzî hatibû nivîsandin. Gelê Kurd, Kurdê Hesekê li hemberî vê yekê bertek nîşan dan û gotin, gotin ku zimanê me nasnama me ye. Di vê navberê de dixwazim bêjim, binêrin hevalo, ez dexlê namûsa we me. Ey netewa Kurd, ew Kurdê bi şeref, guh nedin cehşika, guh nedin cerdevana, guh nedin xwefiroşa, guh nedin pîsa, guh nedin qomberedora, ew kesê bi şeref. Şeref, her kes ji bona xwe şerefa xwe diparêze. Ana ev qîrriqîrra min bi şeref, bi doza welat ne ji bona we tu kesî ye. Bi tenê ji ber ku ez Kurd im, ji bona min e, ji bona şexsiyeta min e, ji bona hebûna min e, ji ber ku ez Kurd im. Hûn jî were bin. Ji bona hûn Kurd bin, şeref û namûsa xwe ji bo ku hûn biparêzin, min got qelf bi qelf, ref bi ref, kom bi kom herin pişta xwe bidin pişta birayê xwe. Ewan Kurdê Hesekê, Kobanê bi tenê nehêlin. Ev vî dijminê bêbextî, bêexlaq firsetê bivînê wê agir boxe. Bê çawa sînema Amûdê agir pê xistin, zarokê Kurda şewitandin, wê wedîsê bişewitînin, hayê we ji we hebe. Dîqat bikin. Wek sibê wê Colanî û ew hevalbendê xwe leşkerê bêbext ê Tirka êrîşî we bike, di wê dirê tedereka xwe de bin. Seferberlikê îlan bikin. Bira keç û xort kesê karibe rehil silahê. Amade bin. Fedayê xwe amade bikin. Xwe bi ser neyar de gerek hûn biteqînin. Gerek hûn xwe bi ser neyar de bidin kuştin. Ev îro roja hebûn û tunebûna Kurdan ye. Îro heger te tiştek kir tê îro bike. Sibê tê dereng bimîne. Sibê tê dereng bimîne. Biratiya gela. Halkların kardeşliği. Tu kirê. Em îdi tu biratiya gela dikin. Em tu biratiya dosta dikin. Em îdi dost, biratî, ereb, tirk, ecem ji me re nema dibe. Kî dibike, kî dixwaze tirk û ereba bi me şêrîn bike, em li wan godarî nakin. Em nema li wan godarî dikin. Em ê li netewa xwe godarî bikin, em ê li netewperestiya xwe godarî bikin, em ê bi li hember hevdu jî bi rêz bin û hewl bidin hevdu bigirin. Netew biratiya gela hakların kardeşi ji binî di derew e. Demokrasî tune ye. Mafê merova tune ye. Mafê însana tune ye. Heger hebe ji bo xelkê heye çima ji bo Kurda tune ye. Tune ye derewa dikin. Derewa dikin. Ez wer bêjim. Li hemberî vê yekê. Bi sedan şaniyên Kurd lê Hesekê pêşiya qesra Edlî ya Hesekê kom bûn, daxuyanî dan. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku zimanê Kurdî perçeyek serek ya girîng e û hebûna me ye, ya gelê Kurd e. Destdariya ji destdirêjiya zimanê Kurdî tê wataya binpêkirina mafê û çenda netewa yên gelê Kurd. Di daxuyaniyê de hat gotin ku bi rêya dosya dîlgirtiyan yanî hesîr êsîran dilgirtiyan dixwazin ku zexte li gelê Kurd bikin. Her wiha hat eşkerekirin ku ziman û dilgirtî nûnertiya nû ye. Binêrin ne ew Bê exlaq û ew av çaxê ereba bûn. Ger ez bêm ereba ez doste dostê xwe yî ereb em ez cuda digirim. Di nava nenûka de erebê baş hene di nava me de. Tek tûk ji bin hebin. 2% ji bin hebin. Ji xwe ne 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 zêde ne. Ji sedî ya dido ya sê ye. Dev ji vê dilketiya xwe berdin. Dev ji vê ehmeqtiya xwe berdin. Dev ji vê safbûna xwe berdin. Kurd bin. Bê Kurd û Kurdistan tişkî din fer nebêjin. E, dema êrîşê ser e, Şêx Meqsûd, mehela Şêx Meqsûd bû û Eşrefiyê bû. Yekî telefonî min, ez bi yekî re axivîm. Got memoste, got ew kesê ki me grûbik ereb got me danîbû vir, got me got hûn li vir biparêzin. Got ew wê grûba ereba, tirk çeteyê tirka û çetê ereba. Bi rêya wan got ew xistin nava mehela Şêx Meqsûd. Yanî niha hûn baweriya xwe min tînin û ez îxanetê we dikim. Yanî wan ew erebê ku di nava qese de şervan bûn, wana çetê tirka û çetê ereba ê HTŞê terorîst, Colanî terorîst gotibû werin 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 ad virin hûn ê têkevin. Bi hezara çete xistin wir. û ewanî ew dîlê kesêk dîl hatine girtin û bi hezara jî ê wenda hene êk şehîd kirine hene. Ew esîrina ji wir mane. De îja were bêji biratiya gela. De îja were e hembêza xwe ji vanan veke. Na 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 na. Ji ber wê yekê gerek îdi em jî hebikî piçik ya ez ji wer nabêjim xeddar bin, zalim bin, bêbext bin, qatîl bin, kujer bin, terorîstiyê bikin na. Ez ji wer dibêjim piçikî bila dilê we jî qewîm be. Ne dilkeçik bin. Ne dilkeçik bin. Qomandan beg, qomandan beg, gel qomandan beg, sana bir keçi olaq kesiyem, qomandan beg, deme, nebêje, bêhuş, kero, kero, ahmeqo. Qomandan beg dêdî te ew bizina giş qomandan re şerjê kir, ew qomandana ji derik Garê, Avaşîn, Cûdî, Sîpan, Agirê, me, li wê dire jî birayê te dikuje. Bi got tu bi goşt wî xwedî dike ew ji derib birayê te dikuje. Ne ehmeq bin. Ne kerê berê bin. Bes ji we re. Bes ji we re. Tu fedî nake. Ew qumandanek dibe qumandan bek bi potînê xwe bi qirêj bi sola xwe bi potînê xwe tên ser cila te rûdinî. Fedî bike, şerm bike. Dîsê dubare dixwazim bêjim îro ji min mesaj hatin ji wî wî got mamoste Abkî li ser bisekine. We bihîstiye. Hê? Ji xeynî keç û jinê Kurd pê vi tên kesên tên kuştin. Tecawuz kuştin, tecawuz kuştin. Çima li Îzmîrê çênabe ya? Ya çima li Trabzonê çênabe? Çima li Rîzeyê çênabe? Ew bi namûs in? Hê? Rîze, Îzmîr, nizam Jehr û Ziqûm, Zonguldak bi namûs in, evana bênamûs in. Ne mesele ew e. Vana evîndarê kujerê xwe ne. Kurd. Evîndarê kujerê xwe ne. E îro yekê program çêdikir. Program çêdikir. Çêdikir. Ez navê bêjim hûn giş nas dikin. Jinik bû. Digo benim babam hiç bir zaman evine erkek evine erkek arkadaşlarını getirmedi. Heger ewan Kurdê li Kurdistanê dijîn, li Wanê dijî, li Batmanê dijî, li Mêrdîn dijî, dûr dijî. Ji bavê xwe fedî bikin. Kerê çolê. Çi îşê esker li mala te heye? Çi îşê polîs li mala te heye? Çi îşê memûrê dewletê li mala te heye? Çi îşê bekçî û cerdevan li mala te heye? Çi îşê wana li mala te heye? Kero! Kerê çolê. Û çi îşê qîza te li bi lawê walî re heye? Çi îşê qîza te bi midûrê emniyetê re heye? Çi îşê qîza te bi memoseyê dibistanê re heye? Kerê çolê. Hûn misteheq in. Ev ji bona we hînê hindik e. Hûn ê hînê pir li keç û keçê xwe bigerin. Li çayê Muzûr, li çayê Cûdî, li çayê Kurdistanê, li daristana. Hînê hûn ê hînê gelek heger heya hûn xwediyê vî aqlî bin, hûn ê hînê gelek li cenazeyê qîzê xwe bigerin. Ez zanim kêfa we nayê. Ez zanim tiştêk ez bêjim li zora we derre. Ez zanim. Lê heger rastî tahl bi ez ê vê rastiyê bidomînim. Heger rastî tahl bi ez ê vê rastiyê ji we re bêjim. Fedî bikin. Her teyr û bi revê xwe difire. Tu Kurd i, tu xwe di ava Kewserê jî dakir. Tu bi lawê Muhammed jî bi, tu ji bona Ereb û Ecem û Romiya dijmin i, tu neyar i. Tu çi dibi bira bibi? Tu çi dibi bira bibi? Hat vê naverê de ez nabêjim neyartiya wan jî bikin. Lê xwe binazin. Zane bin tu kî yî, tu kî yî, cê te kû yî. Qumidan be, komandan be, komandan be bev ji wan derdê we. Ew qumandanê beg tu cêr dibêjî beg, ya tu ji memoste dibê beg, tu ji çawîş re dibê beg, tu ji bekçî re dibê beg. Kuro hebkî zana bin. Kuro hebkî hebkî bira sekna we hebe. Bira sekna we hebe. Ez gotina mêrik ji min re şandiyê û sûre jî şandine. Ez ji we dibêjim hûn ê hemû ji ber xwe fedî bikin. Em ê hemû fedî bikin. Tiştêk qumandan beg nizam çi kiriye. Ew meleyê dewlet şandine Kurdistanê. Mele, mele ê camiyê, ê mizgeftê ne. Dibê Allahu Ekber ke Allah çarpsın o pêzevengî. Tiştêk bi gundiya kiriye. Ez fedî dikim bêjim. He? Lê sucê wî gundî ye. Gi te mele dît tûkê. Çima ê el melê bawermend e, xwedî dîn e, misliman e. Kuro ne mesela meslimantî mislimantiyê ye. Evan gawirê ginahan vî welatî dijîn. Gawir e. Ê bi doza şehîda, bi doza Kurdistan dehqasê mislimana çêtir in. Kesê misliman jî val vir hene li Ewropa dijîn. Bira qala wan bikin, bira ew jî qala wan bikin. Nên xapandin ez bi qurbana we bim ya. Merev îro ji ber xwe fedî dike. Çi îşê me lel mala te heye bavê min? Çi îşê me lel mala te heye? Qîza te 20 salî ye. Gora mesajê ez ez dibêjim gor diaxivim. Pîreka te heye. Çi îşê mele û memosta cenderme qûm bi cilikî pîsî genî. Mêrik ji min nivîsandî dibê yolda geçen bir tır şoförü tır ya ya bira bimri bimri bira ew tirê İzmirli Manisa bira bimri ya ji ter çi kero kerê çolê ji ter çi ulan Tırı çew tır çûyî pêşa tirê gel bugün Allah'ın misafiri ol. Hûn çiqa ahmeq in ya, hûn çiqa ker in ya. Ez wer dibêjim bira bêrva we bişewite. Ez van gotina mexsûs wer bikar tînim. Kuro ê İzmirli bi te ketî la. Ê Manîsa bi te ketî. Hela tu her Manîsa wê wê di gorra hewsit bavê te wê te li we dirê perçe perçe bikin. Wê bi sîlah te kevin. Hela her Manîsa. Hela her Balıkesir. Hela her ez te bibînim. Her bê ez Kurd im. Muzîka Kurdî godarî bike wê te perçe perçe bikin. Te ji înşaata avêtin. Eyb e, şerm e, fedî bikin. Û wê talê jî ah qizim gît, qizim gel, qizim herin Adalet Bakanı do çûyî, don çûnî ba Adalet Bakanı nizam çawa beriya tu her ba Adalet Bakanı. Bê qîza te kêr didi distîni. Ez zanim. Êşa wan mezin e. Serê wan bira sax be, rehma Xwedê li wan be. Ne hewceyê ez wan rexne bikim piştî mirin û pê be. Ama bira ji vanê sax re, vanê zindî, vanê gi dijî bira ji wan re bibe ders. Bira ji wan re bibe ders. Qîza min he, nêzîkî Kurda nebe, nêzîkî siyasetê nebe, nêzîkî PKK nebe, nêzîkî nizam çi nebe, ama her bi lawê walê re bidû bistîne. Ev ahmeqtî ye. Dost û heval ji mir dinivîsîn ez jî tînim ekranê we ya na bawer bike car carna ez î di zivêr dibim. Ez î di ez xwe jî zivêr dibim. Ez xwe jî ji derdê van Kurdên nezan ew nebesi em hîn jî dikevin pêxîla hevdû. Em bi hev re dijminantiyê dikin. Heger Niha belkî ez şaş im jî ha, ez war wê jî bêjim. Belkî ez dijî biratiya gelan im ya, belkî ez şaş im jî. Lê yek ra bi derke bê qedr zana, di vir de tu şaş î, di vir de tu rast î, ha ji vir heya vir, ji vir heya vir wanî. Ez însan im. Lê ez dinêrim me di qûna biratiya gelan berdayî me hevdû perîşan kir. Ev 50-60 milyon em rezîlî kepaze bûn li ber dîwara hêsîn û perîşan in hember van dîwara. Ji bo çi ji bo li ber jî. Niha ez jî karim bêjim ji mir çi ya? Tu îhtiyac tu tu îhtiyaca min ne ji vî qenalî heye, ne ji we heye, ne ji Elo heye, ne ji Celo heye. Ev 37 salê me vî welatî me. Tu îhtiyaca min, berjewendiya min, hewceya min ez ne mecbûr im jî ya. Ez qirka xwe diqetînim ji bona ke hîç olmasa rojek were zarokê min, neviyê min, tornê min li hember min ji ber min fedî nekin. Bê ji kalikekî me, bapîrekî me hebû wellehî baş bû. Bira hîç olmasa nifira li gora min çi beddua nekin. Ê ji Xwedê bitirsin ya. Dema keça te çû Antalya, sê meha li Antalya ma, hele were, tu li ku yî, tu li cem kê yî? Sê meh li Antalya gibîjî ke tin tin te nepirsî wê çaxê. Hê? Piştî gi wan dabû pê ve, yani eyb şerm e. Ez zanim dilê we tê ji hûn dê in, hûn bav in, hûn ap in, hûn xal in. Ez wê êşa we jî parve dikim. Wek însanekî lê ez şaşitiyê we jî dibêjim, hûn şaş bûn, hûn hînê jî şaş in û hînê bi hezaran şaş hene. Kuro we eskerî dît wehcê xwe jê biguherin, hûn nikarin tişkî din bikin ez zanim. Rê xwe jê biguherin, pişta xwe bidinê. Lê te got qumandan gel sana bî tawik kesîm, ez ê tûtekim, ez ê ji te bêjim tu ker kurê kerê yî. Ha ez ê wer ji te bêjim. Ge te got qumandan gel bî ölen yemegini ye, ölen yemegini zıkkımın kökü sen de ye o da yesin. İ tûlî, keşek. Ölen yemeği sana mı kalmış? Ya? Mesele ev ha. Mesele ev. Ondan sonra piştî wê qîza min wenda bû. Nizam pîreka min wenda bû. Nizam çi bû, nizam çi bû. Tu dev ji şeref û hesiyet û namusê ber de wek însan mere bifikire. Ji xwe wê çaxa tişt miştikê wanî dikar tîne, beşdarî du keçik beşdarî televizyona Med TV bû ez bawer dikim. Med bû, Medya bû. Beşdar bû. Îtiraf kirin ya. Îtiraf kirin got wanî wanî bi me çêbû. Hînê jî hûn dersê nagirin. Li Stanbul metropolê Tirkan jî tije ne. Li metropolê ka ewî Kurdê bi namûs, ka ewî Kurdê bi şeref, ka ewî Kurdê keçika wî diçû kaniyê, xortikî cîranê xortikî lê diner cîranê wî bû, dihat ew xorta xorta dikuşt. Digot tel qîza min e riyê. Ka ewî ew Kurdê bi namûs? Ka li ku me mirin? Ewan Kurda hemû mirin. Hek mirin em ê bên El Fatiha, em ê Fatiha li rehê wan bixwînin. We ew şeref û namûs çer kir? Ew şeref û namûs bi Quds û Kurdê bêhiş. Feqet ne mesela jinê jî. Heger welatik ji destê te çûbe, heger welatik. Û netewik wanî bê eciqandin ji xwe her şey her tişt çirvirî dibe. Zora min der heval zora min der. Wellehîn bilehîn xew nakev çavê min. Zora min der. Ez nizanim ez ê bêm çi jî belkî ez jî nef serê xwe jî min. Ez çawa bêjim ji we re. Yani Elî Zeydî karnamaya hikûmeta nû pêşkêşî serokê parlamentoya kir. Navzetê serokwezîrtiya Elî Zeydî ev ê Iraqê ye. Karnamaya hikûmeta Iraqê ya nû pêşkêşî serokê parlamentoya Iraqê Heybet Helbûsî kir. Di dem hijmarên êvarî de yanî saetê êvarî dem hijmar saetin heval hûn dizanin hema bibexşînin ez dixwazim belkî hinkî nizanibin ew jî bizanibin. Di demhijmara êvarî de namzetê Serokwezîrtiya Iraqê Elî Zeydî karnamaya karnamaya hikûmeta nû pêşkêşî Serokê Parlamentoya Iraqê kir. Hate ragihandin ku di karnamayê de li ser encamên meclîsa agahî û hûrgiliyê hene. Hûrgilî. Bi şertê ku navê pêkhatiye hikûmeta nû piştre bê eşkere kirin. Bê eşkere kirin yanî. Dixwazim ya herî dawî bangekê li netewa Kurd bikim. Roj roja şeref û namûsê ye. Bira kesî nebêje el Ewropa me, el Îskandinavya me, el Amerîka me, ez li vir im, el ser heyvê me, el erdê me, el asîman im. Bira kesî nebêje. Heger tu Kurd bi tu dijmin î. Bira tu heta êvarî xulamtiya Ereb û Ecem û Romiya jî bike. Bira tu van re dostê herî baş û delal bijî. Tu Kurd bi tu dijmin î. Dijmin plan û projeyê wanî ye. Tu Kurd bi tu dijmin î. Bi sala yê Yunan û ma Yunan û Tirk li hev dixin na lê dijmin in. Yek baweriya xwe bi yekî nîne. Ji ber wê yekê ricak min bangewazîk min heye ji bona neteweyê Kurd, natewa Kurd. Ez dexlê namûsa we min serî jî digot dubare ez dixwazim bêjim. Nizanim xweserî bangewaziyê bike neke ez nizanim. Wê reş çawa be ez wê jî nizanim. Lê tiştek ez dizanim. Tu carî heger cam an jî şûşe an jî qedeh Cam, şûşe, qedeh. An jî bi zimanekî çawa bêjim, bardaq ez wer bêjim. Cam. Hat şikenandin îdi nema dîçe bire. Heger tu çiqa bikî jî bê fêde ye. Carekê me û Ereb û Fariz û Romiya me bi sala sedê sala em dijminê hev dûne. Ne biratiya gela, Xwedayê Xwedayê Rebbil Alemîn jî dakeve îde em wan ew cama şikestî em em nacebirin. Belkî çend salekî demikê wek du sala pênc sala nizam çi wê dîsê em ê bêjin em û Tirka deh sala bi hev re baş bûn. Ez wer bêjim no. Piştî deh sala kî nabe deh sal, pênc sal, çar sal wê nifşkî dirabe, generasyonekî dirabe, Hinkî dirabin wê dîsê partîkê û örgütkê û tevgerikê çêkin, tevgerik şoreşgerî wê dîsê şerê xwe bikin. Tu heta ev platên, ev gezegen hebe û heta em û Tirk û Ereb û Ecem jî di vê gezegenê dijîn, em ê neyarê hev bin, ev ê her re. Ew jî wer dibêjin, em jî wer dibêjin. Lê em hinek Kurd em dikevin. Xewa xefletê. Xewa xefletê çi ye? Ölüm uykusu ez wer bêjim. Û Bînazîr Benazîr Benazîr Bhutto hûn dizanin serokwezîrê Pakistanê bû. Benazîr Bhutto kî bû? Qîza Elî Bhutto bû. Çima ez qala wê dikim? Îro min mesajî ku wê xwend. Min nama ku wê xwend îro. Benazîr Bhutto dibêje ez qîza Kurdan im. Diya min Kurd bû. Bavê min Îranî bû. Îranî ez bawer dikim wê dibêje. Lê dayika wê Kurd e. Dayika min gelek çeleng û zana bû. Heger ez îro bûm serokwezîrê Pakistanê bi alîkariya dayika xwe ez bûme. Wer dayika min jîr û zana bû. Û netewa gelê Kurd gelek qehreman in, gelek dilsoz in, gelek baş in, gelek fedakar in, lê kêmasî ku wan heye. Ev kî dibêje? Benazîr Bhutto dibêje. Kêmasiya Kurda çi ye? Dibê zû tên xapandin. Bi doza şehîda ev gotin jinik ew jinik dibêje. Ew jî hûn dizanin ew jî kuştin. Suîqestê kuştin. Yanî nek ez dibêjim kurd ez tenê dibêjim kurd saf in. Ew keçik jî dibê ew jinik dibêje rehma Xwedê lê be bi rêzdarî jî ez wê bîr tînim. Qîza Elîkê Bito Elî Bito erê ez bawer dikim navê bavê wê Elî bû. Ew jî navê wê Benazîr Bito ye. Ê pekî bavê min o. Niha ez ê tarîfkê ji we bêjim wê zora we here, zora kurda here. Belkî nimûne ne di cê xwe de be. Ez tu nimûna nimûna di peyde nakim. Kerê kerê di meşe di patîkê di rêyê de meşe di wir dikeve koncarê li pêşa wê yê nigê wî dikeve koncarê dikeve. Welleh we billeh. Min ceribandiye. Hûn jî karin biceribînin. Ew cêgî ker tê diketiye. Hûn xwe bikujin carê di ker di wê rêyê nere nare. Nare. Di wir diketî ya. Zerara xwe dîtî ya. Ê ez lêbûna xwe ji wan dixwazim ji van kurd hemû kurda dixwazim. Ez xulamê wan im bila min bibexşînin. Ev ji bo min ev nimûne da, nimûna kerê. Ê law kerê kerê cêk tê diketî nare lê hûn ne carik, ne dido, ne sê, ne de ji hêla ereb û ecem û romiyan hûn tê xapandin. Ê bes yaw. Bes bavê min. Ji ber wê yekê ez dexlê namûsa we me. Em ê hevgirtiyê hebin, em ê ji hevdû hez bikin, em ê li hevdû li hevdû godarî bikin û em ê dîsê ê çawa bêjin kêmasiya me heger ji hevdû be em ê hevdû kêmasiya hevdû di bin nigê xwe kin û em ê hevdû bigirin wek ereba, wek romiya, wek ecema. Dijminê me ne dijminî hêsan in, ji her hêlê de xedar in. Xedar. Dîn bi kar tînin te dixapînin. Demokrasiyê bi kar tînin te dixapînin. Car carna zorê bi kar tînin te dixapînin. Te dixin kemîna û kozikan. Bi kemîn û kozika li dewletik wek Viyana Rêber û serokê Kurda kuştin. Ev Cumhurbaşkaniyê Îran jî li wir hazir bû bes ti şiyanê bê çi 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 namûsiz e. Dema ke ez dibêjim em tên xapandin nek el dijî hînka min. Nek ez ê xweziya belkî ewan kesna jî ji dilê paqij in. Ew jî wan dilê ba. Çi serê van Tirka de em çi zanin. Û ev pêwa bê min tim digot Rojava nare serî. Ez dîsa dibêjim belkî em mesela Hesekê Mesekê nav xwe de hal bikin a herî dawî wê dîsê pevkevin. Wê dîsê şerik çêbin. Ji a çê ew ê ji niha di tedbîrê xwe bistînin. Wek sibê şer li devê deriyê wan e gerek tedbîrê xwe bistînin. Ne zarok in. General Mazlum û hevalên xwe ev 50 sal siyasetê dikin. Zarokbûna xwe de Mazlum Ebdî di nava tekoşerikê de ye. Belê. Min xwest ez vana bi wer par vekim. Mala we hezar carî ava. Silav û rêz û hurmet. Heger min gotinî işk girin ji devê xwe derxist, devê min derket, ez lêbûna xwe ji dixwazim. Lê ew mesela ehmeqtî û safitiya Kurda ez bi zanestî dibêjim. Saftirî kin wellehîn ehmeq in, bîllaha ehmeq in, tellahî ehmeq in. Hema hûn çi ji min dibêjin? Bira ew ji min dibêjin tu ehmeq î. Eyvallah ez jî ehmeq im. Ger ez ne ehmeq bûma em ne di vî halî de bûn. Îdi heta cîgerxwîn wer dibêje. Heya serê me neşkê bira bes qîma me were. Em îdi nema pîkoltî û egementiya an jî kolanîstiya Tirk û Ereb û Ecem û Erûniyan wan qebûl nakin. Bira kesik jî biratiya gela jî pêşniyaz neke. Na. Merev karibê demokrasî, merev karibê aşitî, merev karibê merev lê biratiya gela mirina Kurda ye. Mêrik got ya Xwarzê hevalkî min li Îngiltere dijî. Xwarzê wî got jê re, birazê wî pardon birazê wî got jê re got 400 ez qomutanê 400 kesî bûm ê Rojava. Got serê sibê ez rawim ew 400 kesê Ereb yek tune ye. Yek di doyê hevalê me jî hebû got Kurd bûn ber serê wan jî dane ew jî kuştin û reviyane tevî çeka xwe. Ev tu karî ku dira vê dirê bêjî bêjî biratiya gela. Lê dest dike yê dibêjî biratiya gela dest in. Em wî destê wek Qedrî Zana dibêje. Ew desta ê Xwedê û pêxember jî bêj wî destî qebûl nakin. Şeva we bîn xweş, mala we hezar carî ava, bimîn di xweşî de tam saetik me çêbû dîsê. Hûn her bijîn û heta sibê bimîn di xêr û xweşiyê de. Hêvîdar im me dem û xweş bi hev bi derbas. Bi hewar û bi qîrînim min nabihîz û nabînin dikim nakim Kurd nabîn.